خواستنا عاقوب و یوحنا مارقۆس ده. هەنگی کوڕێ زەبەدی عاقوب و یوحنا نێزیکی عیسا بوون و ژێرە گوتن: مامۆستا، مە divê ku em her tişt te bixwazin tu ji bo me bikî. Wî jî ji wa pirsî: hûn dixwazin ku ez ji bo we çi bikim? Wan jêre got: destûra me bide ku di rûmeta te de yek ji me li milê te yê rastê, yê dîn jî li milê te yê çepê rûnê. Îsa jî ji wa re got: hûn nizanin ku hûn çi dixwazin. Ma hûn dikarin wê kasa tehl a ku ez ê vexwim vexwin, an jî bi wê îmada ku ez ê pê bêm îmadkirin îmad bibin. Wan jî got: em dikarin. Îsa ji wa re got: bi rastî hûn ê ji wê kasa ku ez ê vexwim vexwin û bi îmada ku ez ê pê bêm îmadkirin îmad bibin. Lê rûnandina li milê min ê rastê û çepê ne di destê min de ye. Ev bi tenê ji bo wan ê ku ji bo wan re hatiye amadekirin. Gava ku her deh şagirtan ev yek bihîst li Aqûb û Yuhana hêrs bûn. Lê Îsa ew gazî baxwe kirin û got: hûn dizanin ên ku di nav miletan de serek tên dîtin, serdestiyê li wan dikin û girêgirê wan jî li ser wan hukmdariyê dikin. Lê di nav we de ne wiha ye. Di nav we de kî ku bixwaze bibe yê mezin, divê bibe xizmetkarê wan û di nav we de kî ku bixwaze bibe yê pêşî divê bibe welamê hemûyan. Çimkî Kuroy Mirov jî nehatiye ku jêre xizmetê bêkirin, lê hatiye ku xizmetê bike û di ber gelan de canê xwe berde bide. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêz xweş ku birayên hêja.